Îro Wezareta Parastinê ya Erebistana Siûdî bi hevbeşî digel Fermandariya Navendî ya Amerîkayê li heşt parêzgehên Iraqê êrîş birin ser baregehên Heşda Şe'bî. Piştî êrîşan Desteya Heşda Şe'bî ragihand ku ji ber van êrîşan 20 çekdarên wan hatine kuştin, 32 çekdarên din jî birîndar bûne. Berbanga sibeha îro gelê Îraq bi dengên mûşekên Erebîstana Siûdî û Amerîkayê yên li ser baragehên Heşd Şe'bî şiyar bûn. Wezareta Parastinê ya Erebîstana Siûdî ragihand ku bi hevahengiya li gel Fermandariya Navendî ya Amerîkayê li heşt parêzgehên Îraqê êrîş birine ser baragehên komên çekdar ên Îraqî. Wan her wiha diyar kir ku ev êrîş wekî bersivekê ye ji bo sî êrîşên komên çekdar ên Îraqê yên ser bi Îranê ve ku di rojên 27 û 28 ê Tîrmehê de biribûn ser saziyên petrolê yên li herêma Rojhilat û Riyadê û her wiha li ser hêzên Amerîkayê. Wezaretê her wiha got ku Erebîstana Siûdî bi ti awayî hewla zêdekirina aloziyan li navçeyê nade û li dijî aloziya ye, lê dê bersiva her êrîşekê ku bê ser welatê wê bide. Hevdemî vê yekê Fermandariya Navendî ya Artêşa Amerîkayê jî belav kir ku bi hevahengiya li gel hêzên çekdar ên Erebîstana Siûdî li Iraqê çend êrîşên hûr û deqîq encam dane û tê de baragehên lojîstîk û komgehên çekan ên komên ser bi Îranê ve kirine armanc. Li ser vê rûdanê Desteya Heşda Şe'bî jî bi fermî ragihand ku serê sibeha îro ji aliyê Erebîstana Siûdî û Amerîkayê ve êrîş li dijî baragehên wan ên fermî hatine kirin. Her wiha destnîşan kir ku ev êrîş wekî çalakiyeke terorîst û binpêkirina serweriya Iraqê ye. Li ser amara qurbaniyan Desteya Heşda Şe'bî dibêje ji ber êrîşa Siûdî û Amerîkayê 20 çekdar hatin kuştin û 32 kesên din jî birîndar bûn. Her wiha ziyaneke mezin a lojîstîkî gihiştiye wan. Ev êrîşa li ser Heşda Şe'bî ji aliyê Erebîstana Siûdî û Amerîkayê ve karvedanên mezin li pey xwe anîn. Hevsangiya aliyan li ser asta navneteweyî û navdewletî dabaşî du eniyan kir.